دم باش تماشاوانین هێژا ئەم ئیرۆ لە ئامەدێنە ئۆ di derbarê pêveja aştî û civaka demokratîk ku ev 2 sala hatibû destpêkirin û herî dawîşe pêşiya çend roja bi çarçeva yasayê ku ji 12 xalan pêk dihat û radestî meclisê hat kirin niha jî di nava gel û siyasetê de naveroka ve 12 xalên çarçeva yasayê tê nîqaşkirin em ê îro jî li Amedê bigerîn û di vê derbarê de ji gelê Amedê bipirsin gelo di derbarê çarçeva yasayê de ew çi difikirin û nêrînên wan çi ne kerimkê li gel ma bimînin bi hev re biçîn gelê Amedê guhdar û temaşe bikin. Weke hemwelatiyekê hûn vê çarçeva yasayê we çawa dît? سەرۆکاتی تشتێک و بێژە محققی خەڵقی ژل دویە ئەج داهیل ئەم دوونە حەیانەش وی خەڵقێرە تشکی شاشیش نەکرێ ناکە نەکرێش نابێش خۆ ji vê xelkê çi lazim e wî gora wî gah bidavêje em wî emînin em bi serokê xwe emînin em tevgera xwe emînin ji ber vî awayê em yani em ava bêjin gerçî pir süreç çêbûn û mase hatin xirakirin û tekme lêketinê falan îja em hinkî bawer bikim îja hinkî bihêzin yani înşallah tiştê baş çê bibe hevalê me ku zindanan e evalê me ku nexweşin durumê wan cidî ne ewl em wan ewtin serokê me olmazsa olmazî serok yani önderlik derva be bê ucalan tişkî çê nabe em viya bêjin bê serok tişkî çê nabe yani rêberê gelê wî mazlûm ye û vî rêberê jî birêz ucalan e yani kabul bikin nekin dünya viya zane em jî zanin Kürt kesinlikle kabul nake bê rêberê gelê Kürt birêz ucalan tişkî çê nabe viya net viya çizgiya me sor e em ya net bin zaman wê jî zanin şu birêz ucalan sürekli ji bo xwe tişkî nexustiye heyana ji bo şexsê xwe ez zindanê de me ez tecrîdê de me tişkî nexustiye sadece ji bo vî gelê Kürt ji bo vî xelkê mazlûm xwestiye rast e weka derdiyê meriv pê bîrê vede yani dest pêkiriye ê dewama wî ji were ez viya tekrar dikim rêberkî weka ucalan dünyayê de natiye nayê jî her awayî felsefî de di kültûrî de her awayî de ne gelê Kürt tenê diparêze bütün însanê mazlûmê ku ji binê mazlûmiyetê de ne gişe diparêze ji ber wî jî em pê onur digirin onura me ye bila viya dünya alemî zabe û bila devleta Tirkî zan be viya em ne zîndana tirsin em ne ji mirinê tirsin yeterince me zîndana diye me mirinê diye me faîlî meşûle diye yani bi 20,000 bi 50,000 însanê me hevalê me bi qul linda merkêlekê me şehîd ketine hevalê me ku canê xwe dane şoreşkerî de em dîsa serî de wan bêjin em bi xêra wan îro vexeber didin ana îro ez navê Mehmet Güzel e ez navê xwe jî bêjim yayınlamış be em natirsin kesinlikle zîndana biye işkence biye bi çi biye em li dû vî tevgera xwe ne em dû önderê xwe ne û em li dû vî xalqê xwe mazlûmin vî gelê mazlûm em li dû ne heya mirinê jî em li dû bin bila viya herkes zanibe baweriya min heye hinkî qaygî mişkene la alî devleta Tirkiye hinkî qaygî min hene çünkü çima roya ku ji wan re nexweş ber nigê olmasê dixedere ema tişkî din heye bila gelê Kurd viya zanibe rêberkî me pir muazzeme di dünyayê da di dünya wî xedîqetê artık înşallah me bi ser kevin û vî gelê mazlûm jî bi ser kevin înşallah Mademek de barış süreci çê dibe em dixwazin xelk ji bê berdan xelk ji were nav zav û zê çêxwe meriye muhebet hene îjar meriye cezêwa pir mezin hene madem ki barış süreci Türkiye'de heye tabii ki bê devlet jî nabe devletsiz jî nabe em dixwazin derê hevsa ser piştê bêlin insan oğulî ceza aviyê de nemîne Eviyam ez ji barişê başê çikirkine em weratekî bêşer em wî dixwazin em naxwazin mesela cenazê tu mirovekî ne Tirka ne Kurda çi xet ve birave em wî dixwazin baxçerî mesela axaftinê ku dike mesela 5 sal 10 sal 15 sal 20 sal berê mesela axaftina ku bikira apasa xwe nedekirjate çima bi hezara Portugêncê nebata kirine binê avê çima pakêta zîndana çima welatê me em bê welat bi wana malê me bada xira kirin aba gul bada wanî bada çewtandin îcam nedikir tiştê ku not û hefta da serok tiştê ku dibêje îro jî dibêje not û hefta da wata ku ayê serok bikirana îro wî sonê çê nebû Heya notu duê de not duê not heta not heta notu duê işte ser wî axaftina ku serok not diya da kir mesela îro heta wata kirin apasa xwe nedatirjandin
em dixwaze ki xelkê me Tirk jî Kurd jî ser vî barişê anî be hesbitin hev rokî zûtir naçêtirin. Îro hevalê ku mesela ku çek rakiriye hevalê ku ketine zîndana mesela evê ku çek rakir zîndan û kiştina da berçavê xwe eger serok wî ateşkesî îlan nekire ji bo wî barişekî ji bo barişê ne bawerim heval çek jî dihêniyane em serokê xwe ji bawerin tiştê ku serokê nabêje em dûîne ava diya ez viya ji vê tiştê ku medya Tirka dibêje divê hevalê ku Mehmet xwarine 30 sal 40 sal yasa li wan nakeve em jî viya dibêjin eger hevalê bi hekî zîdanê da bibîne hekî hevalê me şoreşkeyê de jî bibîne vî barişê çêne em viya dixwazin bi hevra bi rast bimeşin eya rastî nebeje Kurd jî ne Kurdê berê çi pêncî sal berê Kurd hetan hatiye xapandin dönema siyasî te hetan hatiye xapandin îro jî nayê xapandin îro qetiyen nayê xapandin hevalê ku eya hevalê me hekî zîndanê jî bibîne hevalê me hekî şoreşkeyê de jî bibîne vî barişê çêne hevalê ku çikû ser xelkê xwe ji bo deheva fatire girtin gelek bütün heval digere bêrin ber evê zîndana tenê nîne heqê Kurda çi hate kirin bütün heqê Kurda gelek bide dayîn gelek çawa anayasa Kurda Tirka heye gelek anayasa Kurda jî hebe em viya dixwazin zimanî wî heve zimanî dibistana wî heve dibistan zanîgeha wî heve zanîgeh her awayî heqê Kurda gelek bê kirin zîndan tenê em sadece em ji bo zîndanê pê ne ketine zîndana em çûne serê çiya ji bo heqekê em ketine zîndana û em ji welatê xwe bûne em çûne şoreşkeriyê çûne derve zîndana ama ya tenê çareser nabe çareseriya me heta anayasa Kurda çêne ve zimanê Kurda tune ve vî dawî tune çêtirin. Biratî xweş e. Tu tişkî bîne biratî xweş tune. Ku meriv xwe zanibe, meriv neynoka xwe jî meriv navêje cê nebaşî, meriv her zaman başiya xwe dixwaze, başiya gelê xwe dixwaze. Em dibêjin ki ku em ji xwe re em tişkî fehm bikin jevdû nemutlu ji me re. Li îca anke em dinêrin evê ku can û bedenê xwe didin me can û bedenê xwe de bavê şehîdim ev qedema pênc ev şehîdê min e ev qedema rahmetê Egîz Mezlûm Doğan, Cemîl Bayî, Qara İlan Apo li vir Qadesî û müdirî bû sene 77-78 li Batmanê em karkir bûn em heqîqî karkir em bûn yani li wê dönemê de û em îro em hêjî cenga xwe dikin em hêjî dawxwaziyê xwe re em serbestin bi canê xwe bi malê xwe ber tiştê xwe me hebt û zîndana dî me îşkenca dî tiştê ku me dî Xwedê zane xîlaf jî tune ye wela em dixwazin ki başiyam biratiyê û ev tiştê ku çê bîye jî ku tiştekî baş be ew be em çima sevinmiş nebin em ê sevinmiş bibin bira qene xweyna me bira erdê de boş neçe bira dilê me kênik be Xwedê yardımcı Apo be Selahattin Demirtaş be elê ku can û bedenê xwe dane Xwê Teala yardımcı wan be wan xenê bû em bike cennetê evê ku canê xwe dane evê ku vê cenga doğrî jî dikin Xwê Teala yardımcı wan be em pir memnûnin em dixwazin ki îsanetî biratî êşî çêbibe Belki em dixwazin tê akûbet çêbe barış çêbibe ev qas barış em dixwazin barış çêbe û tevin birê hev Vallahi yani serokatî dibe yani eviya merhele ki yani sırf deri yani pişki ve buye yoksa ev dozda kal da tişki tüne yalnız inşallah daviye var yani ev daha zi yani ev çetir yani ev çebe yani tişki ana xoya nake yani ana hakkı Tirka çıkasiye ve emezi gerek ev kasbe yani zamanı xoda gerek em باغ فن زمان خدا gerek em him bibin yani mektebê me medrese me her tiştê me gerek yani bu Kurdî çawa yani Tirkan heye êmezî gerekî wê hawî gerekî fena hev ba yani na ême kêm êwan zêde wê hawî nabe yani madem eviya em zî qurjî îrade ne yani em zî yani vê welatê me zî yani hava kiriye bav û kalê me yani virada yani ew kiriye haqqê wan çi qasî heye êmezî ew qas heye yani eviya da tişkî dozda qalan da tişkî xuya nake
yani qet yani ew kî tê tune deyî jarê umuda me pir e nev yani ana wana yani tişne da em jiyê xwe da em rûnî nakin yani yani baweriya me bi Tirkayê dîne nema ya yani bi zorê yani ana em ew dikin alîkî da wê hawî dibe alîkî dinê da dîsa operasyona dike û nizanim ew dike yani qet tişt nîşan nake ana dibe ahî mesela karar daye yani ew ya qet çerçeveyê de ew da yani qet îcab nake yani ana 5,000 veya 10,000 yani siyasetmedarê me ana bindestin gerek vana tevayê ana qet yani bê vê çerçeve gerek berdin yani bê vê ew gerek berdin ha yani ana em bêjin çi yani hani ha dîsa gerek em mücadele ew bikin em benda vê çerçevê û ew wan resimê wan û nizanim çerçevê wan gerek benda wê ew em nesekin yani dîsa em xurîndîna em zimanê xwe bipeyvin em yani aklê xwe karê serxebûn em bikin yani em emeliyatiyê xelkê nekin yine bes e yani Hûn wekî hemalatiyekê Amedê di derbarê vê çerçeva yasayê de çi difikirin? Ve yasa yani ma hani zaf pey baverni yani ona yo yasak hani mar veju ma gerçekten yo pey bexelesi pey zon xo pey çi xo karkere xo veya millete mak hapis veji yani ona yo zaf yo umutma için yani en zaten Türkiye geçmiş gelecek yani o çırayo baveri içiye ne biyak yani sey Erdoğan inso çıray ki baver ne ben çünkü yani yo tutar yo için hayal kayçına kerse belli eğer nerevon siyah meştvon spi vizirvat spi ervon siyah vontiz gerek vajin siyah yani spi ne vontiz gerek vas siyah ne var yani ma aya göre yani maz gerek hani saf sıkılaştırmışken ma yani ma ni kapın tede ma tede ni kapın yani ma Çin'a vaş gerek ma hani Çin'in uluslararası içi güvence altına bir girnik yani peyno desavma çünkü ana Çansera sürekli yani PKK'nın ma barış çiğker, ateşkes ilan kert ama karşı diyor Çiçin. Karşı diyen yok Çiçin von ma no kişeni ma çiğkeni. Zaten şma kişen. Ma kişt var şma. İçma çahan kişen var vişbin. İçma çahan kişen var vişbin. Yani ana görev maçına görev ma velat kur Kürdistan'ı ma in 4 parça gerek ma bir yer birleştirmiş kerin. Yani konjektüre şu anda uygun. Ji bo mileta me kimlik, aşitî, biratî yani em vî savaşê naxwazin kirek. Kes naxwaze yani vî savaşê. Yani aşitî bibe daha xweş dibe ji bo me. Ji bo xelkê Kurda, xelkê Tirka, xelkê Elewiya yani em vî em dixwazin yani. Ev dozda xalên ku derketina di çerçeva yasayê de wa çawa dît têrê heye li gorî gova yekemî? Na têrê nine yani hinkî yasa daha gele derkeve. Ev ê zindanê û ev ê zindanekî ew nexweş gele derkevin. Em wî jî dixwazin yani. Ev ya jî bêjim hani devleta Türk gele ev ya bîne ziman. Hani Kurd hiçbir zaman netune heye. Her çarparçayı Kürdistan'da da heye yani. Em vî dixwazin yani. Em nav dabin em giş bi hev rabin em gilin da evin yani gelek xweş. Em pêkê xweş dibin. Kibîlik yek bi pir xweş. Werey. Mesela serokatî aklê wî pir evke. Mesela bêje ez nizanim sibê çi bu serokatî pêşa xwe 15 sal 20 sal berê çi dibe ew fam dika. Ama ez wî nizanim. Gel onu nizanî. Ama ew qasazî mesela serokatî bije ez hereketê dunyayê re bidin fam kirinê ama nizanim gelê xwe re bidin fam kirinê. Tu gelê me mesela ki ana bijin ki siyaseta mesela o sistemî ki derxisiye ana çıkır bir süreci derdxe zazakî derxisin orada. Zaza Kurd ne Kurd sazan ne ya çekeveke ortalığı karıştırma şevane ya. Ev de çek bawer nakim. Sadece serokatî xwe hereketa bawer dikim. Başka yekê bawer nakim. Ji bo bawerî heve divê çi were kirin?
Ji bo baweriyam pêşa serokatiya me derkeve. Di hevalê serê çi û çiyan da ji wan re çîk derkeve em zanin ki tişekê ye. Wan hevalê me nexweş, ew ê kanser, ew ê ki 35 sal 36 sal mücadelê dane. Nava zindanê de. Heta wan çi neyên xwarê se em tişê bawer nake. İstediğin kadar dibêje. Weke hemolatiyekî Amedê hûn di derbarê vê çerçeva yasayê de çi difikirin? Ya vallahi ana em pır güvenmiş nabım. Yani hatta mesela Seroge Selahattin Demirtaş ona hatta dernekevin yani zindan edernek hem güven ametine. Ha inşallah çebe. İnşallah wan hapseda wan zindan eda terek serbest bin. O wan ştat şey hoşe mesela kubebe ve avakarını hoşe. Yani keyf ameye vere. Ama keyf hoş bin. Servi yasayı hoşe. Yasayı ki hoşe. Ana em dibin ya. Hinki pırtışta em halk olarak em nizanı. Yani sadece em televizyon edam evden. Net ne? Em tişe net khazın. Em dibin bira her tişe şeffaf be. Yani em zamı çiçiye. Ki dert keve, ki dert nakeve. Ya yası jbu halka, jbu partiye çi feyda yüzmere heye. Evim nizanı. Sadece televizyon eda ben viyase darbas bu. O anam goya zindanı da hatta dernekevin. Hatta siyasi tutuklayan zibecim. Yani hatta o serbest nebin, azadi nebin fırgıyan amtine. Baveri amtine yani. Yani yasa ki rastin ki gerçek bu. Hem yasa yani bir yani başı pır başı. Yani inşallah ki bu yani bir yasa yani tuhazi aşiti bu. Bu halkamı yani bu Diyarbakır iş imkanı ondan sonra yani halkamı bu pır başı. Mesela halkar gel günde koy ber avaniye koy pır başı yani kebi bu pır başı. Ama Çarok Abdullah Öcalan اوزی بلاوی بردن بلاوی در که اوکی بوده بلا خبر داری تام آشتی در که کمی راستی به باوری ها بو بلا اوزی در که بلاوی در که وقتی مجلس بلا خبر داری آشتی بوده سوریه عراق ایران هفتی بلا همی بو یک دستی بی درجه برز عبدالله öcalan از خواهدم که بردن بلا serbest به و بلا گوتنده خوبه بلا barışçı bu yani. Az obat khaz. Yani be berdan pır başı aşiti dibe. Desteviye yani. Bir sürece ki avdi tkam desteviye yani o beje be derke der hem yana aşiti şey bu devlet eder başı. Bu devlet ekonomi devlet biraz Abdullah Öcalan o yardım ka yani az bizim inşallah böyle. Ve çerçeve yasa ve özellikle de tünebse şahsımı tatminak. Şahsımı tatminak yani vekil nizam misal cevap mezarikse şahsımı tatminak yani. Hakka insan merli çiya tevmezeli vatune yani. Mera düşünmüştü. Cumhurbaşkanı hoşnat ya. Yani vekek keseki te duhast tiştek çava dinava ve çerçevede hebe. Bira yasa hebe bira yasa normal tabii ki Türkiye'nin navi bira verilmiş bu. Ama özellik şart bir çavımda ve mahkum yemek berden aslında genel af giderken dilemi vardı fazla yani genel af ki hoş derken mahkum yemek berden bira insan bir dili var hoş bir yani ya gabı ki şunda masada ne bilse gerek de eylem alabilir evde böyle her şey gerek şey bu yani eylem bir şey bu her şey bu ne kadar mala kadar runi ise tişki ne yapı? Tişki ne yapı gerek artık gençliğime ihtiyarıma çerdik ve çağda masada tişki khazın seçe ne yapsa gerek bir eylem abi avaç çekin yani eylem silahını yani viyaj gerek hep yani siyaset kurt ve çağ siyaset kabul ne bu ki da kabul ne bu gerek eylem şey be silah yani. Evi asa jbu gelime tevekara per başe şara seriki be inşallah و جبه هرچی گرتی ما ورن بردانه اویازی پرختشکی خواشه و یعنی ادنی او دنما که چو قتل و قتال ondan sonra
ام بیشن تکس کی برنه کشتنی دی برنه گرینی دخوازی ام تفکر اوه و جبوی اکی آشیتی پرتشکی باشه و ام تخوازم وان اولی وان اکی آتنه گرتنه زی تفزی درکبن دروا و انا حالا حاضر عالی کیم زیده گرم هم میزنه که نافچه جبوی کدوی هر جیرا جبوی بارشه و جبوی آشیتی را اویا گلک پر باشه و ام خلق مزی hemen %80 memnunun. Yani ev viçaresani yani em dixwazin neke güzel çebe. Hinki dine ko yani naxwazin ve aşitiye çebe, naxwazin mesela evi barşe çebe, naxwazin ku teveki gel bibin yek. Yani hinki jî hene yani eko ortalığı laftan ben konuşmuş ki eko naxwazin eko em bejin has nakin. Yani hene em dixwazin via çareseri ki neke güzel milletgeti bekirini و جبوی جبوی تفکی گله را باشه ساده جبوی گله کرد ترک ننه جبوی گله ترک را گله کرد تفکر را باشه یعنی sonuçta yani barış aşitiye çki xoşa yani eviya بلی تماشاوانین هیجا ام ایرو لآمده بون او مد ناوا گل آمده دا گریان و درباره چارچوای سای دا نیرینن و گرتن و آنی لسر اکرانن و ام لوی داره گهشتن داویا برنامه اخوا حیا جارک تیتن لجهک دی او بمجارک نو ببینید ناوا خیر و خوشیه دا دم باش